Li ser vê pirsê temaşevanê ja birêz Doktor Ekrem Onen, mamosteyê zanîngehê pisporê peywendiyên nêvdewletî li Stockholmê, paytextê Swêdê digel me daye. Doktor, dema te baş be, gelek caran ser vê pirsê li vêrê min û te nîqaşa babetî kiriye. Te dît piştî hatina ser deselatê hikûmeta nû yê Swêdê trafîkekî dîplomasiya bilind li Swêdê bo Enqere dest pê kir. Û te jî pêşbîniya te careke ew bû te got dibe Swêdê her tiştekê qebûl bike ku bibe endama NATOyê bi taybetî daxwazên Tirkiyê. Kewata niha rewş bi awayekê din e. Gelo tu tabloyê niha çawa dişopînî? Belê gelek spas. Rastî rast bû ke ew tiştê te got giş qenaetê min di Swêd rast bû yanî ji xwe cenabê te zan sosyal demokrata hikûmeta sosyal demokrata ev biryar da paşê hikûmet hat guhertin hilbijartina jî hikûmeta nû jî ew proses dewam kir û qenaetê min werê bû ke yanî him sosyal demokrat û him jî ev hikûmeta Amade bûn û niha jî amade ne, hîn jî amade ne her tiştî bikin ji bo ku karibin bibin endamê NATO. Lê wek cenabê te dizane yanî ev tiştê ku Swêdê kir çi Sosyal Demokrata çi jî hikûmeta nû yanî fehm kirin ku ew ê Tirkiye çiqas tawîza bidin jî ew ê zû zû biryarê nede. Tirkiye dixwaze vê pirsê hinkî dirêj bike û dixwaze vê pirsê him Swêd re ji alîkî Swêd û Fînlanda re û him jî ji alîkî din jî de esas belkî em bêjin bi NATO re yanî bi Amerîka re em wer bêjin bazarê bike û Swêd wa piştî Swêd veya fehm kir belkî cenabê te dizanin Swêd yanî ew pirsa ke nizanim azadiya fikrî û azadiya ramanî ew hemû çîrok in ji xwe re ji xelkê re dibêjin. Di rastiya xwe de amade bûn Kurda jî teslîm bikin, amade amade bûn hevalê Cemaetê Fethullah Gulen jî teslîm bikin û heta cenabê te dizanim min li vê derê bi xwe bi te re got te xwe jî behs kir yanî Swêd qanûnê xwe ji bo Tirkî guhertin ji bo ku karibe vî karî bike. Lê Swêd diyar fehm kir bi wan ev ev çareser nabe paşê siyaseta xwe guhertin siyaseta xwe guhertin ew tiştê berê jî kiribûn gelek ji wan gav bi şûn diavêtin. Berê Bo ev siyaseta guher diktor Swêdê. Bi sê milyar kron dabûn Tirkî ew pere bi şûn distendin. Belê. Kerem kim sen nekir. Min got te got siyaseta xwe guhert Swêdê bo guhert. Xerab tê. Belê, belê. Qenaeta min ew yek jê ez dikarim wiha bêjim. Zora Amerîka li ser Tirkî bû, siyaseta xwe guhert û li hundirê Swêdê jî heger cenabê te dizanibe Anha bi taybetî nuha ev heyî mehek em karin bêjin yanî her çiqas opozîsyonek xurt li dijî NATO hebû li dijî biryariya Swêdê a NATO bi taybetî di nav Sosyal Demokrata de ev çendê dawî mehek dawî êdî vêya di medya Swêdî jî pir eşkere dibe heta êdî nuha eşkere bû ku di civînê xwe de di civînê xwe de ji bo serok serokwezîrê ê Swêdê ê beriya Magdalena ê Sosyal Demokrat Löfven, Löfven, digotin viya zilamê Pûtîn e. Çima Löfven digot yanî em ecele nekin, em karibin vêya bibin referandûmê, em karibin bi xelkê te dî, lê ecele nekin. Heta giha wê derecê serokwezîrê xwe bi zilamê Pûtîn îtham kirin. Yanî ji dixwazin ji bo çi ez ê him li Swêd muarede heye yên opozîsyonek heye û li qenaetê min de zora Amerîka ser Swêdê bû ji bo çi? Emerîkî naxwazin nuha hinek qoz têxin destê Erdogan beriya hilbijartinê ke Erdogan li hundir karibe xurt bibe. Emerîkî dixwazin Erdogan di hilbijartina de wenda bike. Ji bo wê jî heger em ferz bikin Swêdê gelek tawîz bide Tirkiyê em bêjin hinek ew Kurdê ku Tirkî dixwaze teslîm bike Cemaetê Erdogan Cemaetê Fethullah teslîm bike ew ji bo Erdogan dibe serkeftineke gelekê mezin beriya hilbijartina. Emerîka hemû xebata Emerîkayê ne ji bo vêya tenê jî Gele tişta dikin ke Erdogan di vê hilbijartinê bi ser nekeve. Ji bo wê jî heta dereceyekê belkî bi Swêdiya dan fehmkirin zû zû her qasî bi destê Tirkî neçin bihêlin heta piştî hilbijartina. Ev beyana a Wezîrê Derve ê Finlandiya jî ki dibêje em ka çend hefta em karibin guftûgoyê Tirkî re bisekinînin qenaetê min di encamê vê ya yî. Yanî naxwazin nuha beriya hilbijartina Doktor Kerem behsê Kurdan kê Belê doktor digel te jî ki bi sedhezaran Kurd li Swêdê dijîn. Kurd li salên hefteyan, heştiyan, sedsala derbasbûyî berdewam çûne Swêdê. Niha cîlek rabûye her bûne Swêdî, nasnama Swêdî heye. Kewata gel û radestkirina Kurdan weke tu dibêjî bi Tirkiyê, yanî wê Kurd caliya Kurd vê yekê qebûl bikin û serinca Swêdiyan bi giştî sebaretî vê pirsê çawa ye? Qenaetê min bêguman Kurd ne razî ne ji vê yayê. Cenabê te dizane lê ji alîkî nîye tu dizane Kurd grûpê grûpê cuda cuda ê siyasî hene û wek wek cenabê te jî dizane yanî hikûmeta Tirkî bêtir te te çîkê li ser endamê pkk dike. Ji bo wê jî ew ew hinek heye lê bi tevayî bi tevayî yanî çi endamê pkk bin çi ne endamê pkk bin Kurd ne razî ne Kurd naxwazin. Swêd tişkî werê bike, Kurda teslîmî Tirkî bike. Lê li vir li vir çi yê li vir? Li vir divê em fehm bikin yanî Swêd Swêd ev mesela ana dibên te dî meselê cenabê te dizanê beriya du roja mesela Quran şewitandin û tiştê werê kirin. Xwedê giravî vêya dixin hundirê qalibê azadiya ramanî û azadiya xwepêşandanê. Qenaet tên bide ne rast dibêjin. Azadiya ji ber ku cenabê te dizanê beriya Yanî du meh berê ew muhawele dikirin ku Erdogan li hev bikin û karibin hemû tişt kirin. Gotin em ê em ê PKK'ê qedexe jî bikin, em ê komelê êk şibhe dikin PKK ne, em ê wan jî bigirin, heger azadiya fikrî hebe çima wê hûn ê tiştekî werê bikin. Ana siyaseta xwe guhertin, wextê yek têk Quranê dişewitîne divê azadiya ramanî. Ji xwe cenabê te dizane di mesela şerê Rûsya û Ukrayna jî de li Ewropa tu dizane kitêbê Tolstoy, kitêbê Çexov, kitobê ê Ê Dostoyevskî qedexe kirin. Qedexe kirin. Hewata Doktor eke pirsa min ya dawî ew be yanî wezîrê derve Fînlanda dibêje dibe em bi tenê daxwaza endametkê bikin bê Swêdê ke hewata tu vê çawa dibînî gelo? Yanî dibe ku Enqere digel Fînlanda bike rêkeftinê bê Swêdê? Rast e îro min jî guhdar kir rast e min lê guhdarî kir îro lê li vir qenaetek min ew e rast e yanî Amerîka hinkî lê ecele dike ji alîkî jî dike karibe bi kêmayî heger Swêd jî ana nekeve Fînlandiya têxe NATO ji ber ku Amerîka dihesibîne li va welatê Ewropa nuha li Ewropa Dijberiya Amerîka xurt dibe li Ewropa. Yanî Ewropiyê ê tradisyonel Ewropî ne, ê li hemberî neoliberalîzmê ne. Dibêjin ew em ji nirxên xwe yê Ewropî bi dûr dikevin, em temamî dikevin himêza Amerîka, lazim e em li xwe vegerin. Ev hêdî hêdî tu di medya Ewropî de hêdî his dikî. Ewropî lê ecele, Amerîkî lê ecele dikin. Berî ku tiştekî vana fikrê xwe biguherin ya nermê xwe karibin zû zû têkevin NATO. Lê li vir qenaetê min were ye ew ê Tirkî ew ê a Fînlandiya jî dirêj bike. Ew ê bixwaze hinekî tawîza ji Amerîka bistîne, yanî ew ê Fînlandiya bixwaze wek tu dibî, wek cenabê te got rast e, lê Tirkî wê çiqas bê erê ew hîn ne diyar e. Yanî ez Belê doktor. dihesibînim tiştekî ez ê girîng bêjim. Ev mesela endamtiya Swêd û Fînlandiya a NATO dikare bibe wek mesela Makedonya ke Yunan li hember wan deh sala astengî danî. Tirkî dikare tiştekî we rê bike ji bo Swêd û Fînlandiya qenaeta min. Belê em ê pêvajoyê bişopînîn Doktor. Gelê spas Doktor Ekrem Onen, mamosteyê zanîngehê pisporê peywendiyên nêvdewletî li Stockholmê. Rojeke xweş Doktor.